Belê, me grafîk ji we re amade kiriye, grafîka bombabarankirina Tirkiyê îro. Yanî îro Tirkiye ku der bi çi awahî bombabaran kiriye, cografî çawa ye, yanî kîjan cihê ku hatiye bombabaran kirin li ku derê ye. Tirkiye ev çend roj in nexweşxane, sayloyên genim û ceh, wêstgehên petrol, gaz û elektrîkê kehrebê bombabaran dike, topbaran dike. Lê ya herî giran îro bû, îro cihên gelekî stratejîk li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bombabaran kir. Hejmarek stasyonên kehrebê yên gazê dane ber bombeyan. Yanî balafirên şer F-16 û dronên Tirkiye ew dever bombabaran kirin. Wêstgeha Swêdiyê ji wê derê dest pê bikim. Wêstgeha Swêdiyê û gazê û kehrebê li herêma Dêrîkê ye gelekî dewlemend e bi gaz, kehrebe û petrola xwe li wê derê ku yek ji mezintirîn wêstgehên gaz û kehrebê ye li Sûriyê li gundê Swêdiyê ye nêzîkî sînorê Başûrê Kurdistanê ye li navçeya Koçeran e li başûrê Dêrîkê ye. Yanî cografiya wê min xwest ez ji we re bêjim. Estasyona yan jî wêstgeha Swêdiyê ya kehrebê û gazê li ku derê dikeve ku îro Tirkiyê bi giranî bombebaran kir. Ew wêstgeh ji sê beşan pêk tê. Beşê kehrebê ye, beşê gazê ye û beşê kibrîtê ye. Îsal wê wêstgehê her roj di navbera 1500 û 1600 megawatt kehrebe dida deverê. Di bombebarana îro de ya balafiran, balafirên şerî yên Tirkiyê beşek ji wê bi temamî xerab bû, ji kar ket, kehrebe li ser pirraniya navçeyê hatiye qutkirin. Vê jî ji we re bêjim weke zanyariyekê, ji sala 2011 ve ev yekemîn car e ku kehrebe li ser Swêdiyê tê qutkirin, ew jî ji ber bombabarana balafirên Tirkiyê li ser wê navçeyê. Wêstgeha Dicle ya petrolê heye. Wêstgeha Dicle ya petrolê li ku derê ye? Li gundê Girhok e. Li gundê Girhok jî li başûrê bajarokê 40 Axa ye li ariyê Dêrikê, Dêrika Hemko. Îro droneke Tirkiyê ew bombabaran kir. Di encamê de jî du endezyarên petrolê, muhendisên petrolê li wê derê birîndar bûn. Yek ji wan navê wî Yasir Settam e û yê din jî navê wî Ebdulkerîm Ebdo ye. Ji bo nexweşxaneya Girkê Legê û Qamişlo hatine şandin. Ew her du muhendisên ku di vê bombebarana Tirkiyê de birîndar bûbûn. Wêstgeha Seîde heye. Wêstgeha Seîde li gundê Girdim e. Gundê Girdim li aliyê Tirbe Spiyê li Rojavayê Kurdistanê 10 kîlometran li bakurê Tirbe Spiyê ye. Duyemîn mezintirîn cihê komkirina petrolê ye li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Piştî wêstgeha Rimêlan ya petrolê tê. Ew jî yanî du cihên gelekî naskirî ne, bi petrola xwe gelekî dewlemend in. Cihê ku niha hêzên Tirkiyê ew der bi bombebaran kirine li Tirbespiyê navê li gund e, gundekî Tirbespî, gundê Girdê me. Yanî ne dûrî Tirbespiyê. Wêstgeha Zarba heye. Wêstgeha Zarba jî li nêzikî gundê Mela Ebas e. Gundê Mela Ebas jî gundekî Qamişlo ye. Ew jî ji bo komkirina petrolê dihat bikar anîn ew wêstgeh, wêstgeha Zerba. Heta niha tu zanyarî li ser ziyanê wê wêstgehê tune ne. Yanî ev cara yekemîn e Tirkiye, balafirên Tirkiyê yên şer, dronên Tirkiyê ku bi vî awahî bi dijwarî deverên petrolê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bomba baran dikin, ziyaneke mezin gihîştiye wê deverê. Min îro di vîdeoyê de dît, yanî bi taybetî ew cihê ku li yanî wêstgeha Zerba ku li herêma Tirbespiyê hatibû Topbarankirin ziyaneke gelekî mezin gihande wê deverê, agir bi hemû derê xistibû. Bêguman karvedanên vê êrişa Tirkiyê ya bi dronan û bi balafirên F-16 li ser vê herêma petrolê heye, yanî dewlemendtirîn, ev cihên ku îro Tirkiyê bombebaran kir, dewlemendtirîn zeviyên petrolê li Sûrî li wê derê ne. Yanî li aliyê Rimêlanê ye, li aliyê Dêrikê, Dêrika Hemko ye û li Tirbe Spiyê ye ku îro Tirkiyê ew dever bomba baran kirin.